Sererayî berdewamiya bordûmana firoka û topxaneyên Supayê Tirkiya bo ser deverên Herêma Kurdistanê ku ziyanên giyanî û madî ber bi hawlatiyan ketîne. Di vî mawê niha de cimûcolên serbazî û hewalgiriyên dewleta Tirkiya di nava xaka Herêma Kurdistanê de berev zêdebûnê çûyne, bi taybetî li sinorê qeza Amêdiyê. Ev çende jî bûye cihê nerazîbûna hawlatiyên deverê. 24 saeta ev tayarê we li esmanê me ne rast in û topa ji top jî ne rastî ne û maalesef Tirk welê hatî bi xwe li Kurdistanê de tên û çin. Ez bawer nakim ew hin tu maf hebîtin bi xwe bişên tu nîve ku Enqere jî bêhn û biçin. Ne bi debabê tu ne bi tayarê tu ne bi seyarê tu xwe biçîk jî adî jî. Em hêvî dikin, hêvî dikin eger hikmekî adil hebîtin eva bordûma tayara ya Tirka ser millet me biçeke siskin. Ne kesek jî biçite gundê xwe, ne kesek jî biçite nav milkê xwe xwe gerîtin. Wesa jî tên û çin dê bê jî yê li nîveka Enqere tên û çin. Çend saleke hêzên Tirkî qesfa Herêma Kurdistanê ya welê kirî, yanî rewşa Herêma Kurdistanê ya welê kirî, xelk neşê biçite nav çemê xwe de, bîstanê xwe de, erdê xwe de. Rewşa xelkê geleka aloz kirî û em ê dibînî di nava bajêra jî de Hatin û çûneke we ya berdewam e. Di nava bazarê me de bi çek têne, di nava bazarê de tên û diçin. Rastî bo dilgiraniya xelkê ev tişt e jî bes heke hikûmetê çi helwîst nebin bo vî tiştî. Çimku hêzeke çekdar di nava dewletekê de bît an jî di nava herêmekê de bîtin û bo rojane jî Rahênanê xwe têne kirin, rahênanê leşkerî têne kirin, firokê wê li hinda bi serê me tên û çend qesbaya tête kirin, bi sedan ziyanên madiyê digihandîne xelkê. Berdewamiya van cim û colan dibîte metirsî ser jiyana hewlatiyan û nearamiyek bo deverê peyda dibît ku berdewam ev cim û cole ber bi zêdebûnê diçin. Diyar e bordûmana Tirkiya li ser deverê zêdehî bûye cihê ziyanê, bûye cihê mişkîla ku gelek Pitir ya xelkê neşên seredana gundê xwe bikin ji ber bordûmana wan û dehan xelk hatine kuştin, genca xîna xwe danaye ser ku çûyne li ser gundê xwe da ku pîçeka jiyanê tê de bikin belê mecal nede. Evê bordûmanê bûye sebebek ku xelkek neşiyaye biçîte ser gundê xwe. Her wisa wekû diyar bi dehan Miqeratê we û dehan mekatibê we li deverê hene yê sîxurî wekî diyar li Amêdiyê heye û li Şêladizê heye û li Bamernê li Metara Bamernê heye û gelek gelek bi sanahî di nav xelkê de tên û çin û di nav bazarekî de tên û çin û. Ta niha bi dehan hawlatiyên vê deverê ji ber bordûmana supayê Tirkiya şehîd û birîndar bûyne û beşeka zor a mulkê hawlatiyan ji nav biriye. Lewra daxwaza hawlatiyan ew e çareseriyek bo vê rewşê bihê dîtin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.